Saleke din ji zehmetiyê û êşê li ser xelkên Sûriyê derbas bû. Xweşî, aramî û vegera cih û war hêviyên koçberên Sûriyê ne li bakurê welat. Li bajarê Cisr Şixûr yê bi ser Idlibê ve hêviyên sala nû li ser dîwaran têne nexşandin. Hêviya Sûriyeke azad û aram. Sê şêwekarên Idlibê xwestin biriya vê çalakiyê ji cîhanê re bidin xuyakirin ku hêvî û viyana gelê Sûriyê namre. Em hatine bajarê Cisr Şixûr da ku em xatir ji salê bixwazin û pêşwaziyê li sala nû bikin. Em bi hêvî ne gelê Sûriyê azadiyê bi dest bixe û tevahiya penaber û koçber vegerin cihê xwe, girtî werin berdan, tevahiya cîhanê di aramiyê de bijî. Şêwekarên destpêşxeriyê bajarê Cisr Şixûr hilbijartin ji ber ku beriya niha gelek caran hatiye bordûmankirin û rastî gelek ziyanan hatiye û wan dixwest biriya destpêşxeriyê balê bikişînin li ser vê yekê. Ken, xweşî û rehetî hêviyên gelê Sûriyê ne bo sala 2023 an ku ev 11 sal in di krîzekê de derbas dibin. Heya pêkanîna wan hêviyan hewla jiyanê berdewam dimîne.